Bi amêrekê biçûk û li cihekê asê, ev cotyarên gundê Cûna karê dirûna genmê xwe yê evsale dikin. Çeqçeq, amêreke ku li çendîn gundêd Akrê di nûke de dihête bikarînan, bi taybetî li deverên çiyayî û li derveyî Kurdistanê wan ev amêre bi xwe peyda kiriye. Ev cîhaze navê wê çeqçeq e. Ev e sê sal em îstîmar dikeyn bo me wa derve hatî. Hindek erda yê tey derase nake dê derasê devê wê gelekî pane. El evê devê biçîk e. Ne hend yê mezin e û bi hemî erda kêr têtin. Exlebe devirê çiya derase nake tê. Ev e bo wan ya baş e. Hindek erda hey Eka dê bi desta dirîn pêtivî nake desta bi dirîn ev cîhazê bi me hatî gelek asankar e. Çeqçeq zêdetirî hemî demekî bo genmê ev sala mifalê dihête wergirtin. Çunkî weke cotyar bêjin ji ber kêmiya rêja baranbarînê genmê ev sale ciwan, şîn û bilind nebûwe. Gelmê tev sala gelek xirab in. Çav salê çûyî yanî yêkê deh bûn salê çûyî. Ne gelmeke ji bo yê xirab e bilind nebû. Piştî yê xirab e kîr tiştî nehit. Goş nakevî de çika we niye. Çi gelmekê baş ne. Ev ciyaz e bo gundê tu yê di asê wekû cû ne wekû gelek gundê dî. Çêtir in de ku bi dest re dirû. Dara cara da çîn zibarê hînî nefera hînî bi xwe xirkeyne ve. Heta ve hor û koriya me dikire ve dirû. Nika cîhaz e min dê çend saete ku dê dirû tu dê faydeyê lê bînî bi xwe. Zehmetê pê ve nabîn. Li çendîn gundên Akrê ji kevin de û tanûke bi destan genim dihate dirûn. Lê peydabûna çeqçeqê erkekî giran li ser milê cotêrên deverên çiyayên Akrê helgirtiye û bi senahî ê xistiye. Herçend e karê kiştûkalê çandê bi zehmet û cihekî asî bîtin, lê derketina berdewam ya amêrên pêşkeftî karê cotyariyê gelek bi sanayî ê xistiye. Berdewam li van çend salên derbasbûyî de li van cihên asê ev amêre dihête bikarînan ji bo dirîna genmî. Dilbirîn Xazî Kurdsat News. Akrê.